Gund xweştir e ji Qamişlo rastî ji me re ne hemû kes ne weke ev e. Hinek jê betaliyê dixwazin neşixulin dernekin ew dibin beleda de. Lê Xwedê sebra me qasê li gund tê li beleda nayê. Gund ji me re xweştir e. Em çiqasî mane wa bajara de em carna dibêjin xwezî em ti cara neçûbane tê de nemabû em hatibin gundê xwe. Şixulê gunda rê te'b e em dişixulin em bêjin em naşixulin me hemû şixul kiriye. Me paleya gunde kiriye me şixulê cila me bi dest dişûştin me nanê tanûrê çêdikir xwedê ev hemû me xweş xwestka bi hingî ne bi vê wed'ê niha. Va kul û qehrê niha û va ew ê niha em derbas dikin. Berê te çiqas şixulî bane, te hatiba malê te nanê xwe xwariba nav zarokê xwe de ba tu mirtah bî. Lê niha bila tu çi bixwî û bila tu şev ro betal bî va hemû jî vale. Ji ber hingê kul û qehr û derdê niha û û va zarokê me yê şehîd dikevin û va êsîrê mayîn destê va çeta de. Dixwazin yekîtî çêbibê, kurdê me bibin yek û ser va Facebooka navêjin hev. Ser xatirê dayikê şehîda mabê, ser xatirê va şehîda, ser va Facebooka navêjin hev, yekîtiya xwe çêkin, hûn çiqa ser Facebooka tavêjin hev du, dijminê me bêhtir kêfxweş dib. Hûn arî dijmin dikin. Em her cara dibînin ser va Facebooka hûn tavêjin vê partiyê va qa keda kirîn û ka hûn yanî ewa va şehîda vale diderê. Em naxwazin kes ser xwîna şehîdê me biştexilê va tiştê vale bêjî. Va şehîda jî xwîna xwe da ber vî miletî de.